Lugundeki mazın ağa kevu. Vi ağa jî sê ebkureyê bû. Ji wan sê ebkureyî ağa pîr dibe mal û mulkî servetê jî pir in. Dibe ya dibe ez ê herim, ez ji vî dunyayê de ez ê herim tê ev mal, servet, mulk tê ji van her sê kureyên me tê min re tê qirênkin. Dibe lebelê ez ê tişkî oyînekî wisa çêkim kî heq dike, kî aqil e, kî maldar e, kî xweyîdar e ez ê malê xwe, mulkê xwe, servetê xwe tevez serî çêkim. Ağa ratbe her sê kurê xwe ji bonê şîveyek ez ê xaniyê xwe dike, serşîvê ji wan re dibe ya kurê min dibe ez ê herekî ez ê ji we re herekî ez ê perekî bidim ewa. Ağa çi mal û mulkê xwe kî difroşe û wan pere ji wan re hezir dike herekî aynî ekê de kî pere dide wan. Pere dide wan dibe kurê min hûn çî dikin bikin vî pere ev pere ê we ye lebelê ji xwe re dostekî malekî çêkin. Her sê kur jî gorî xwe tişmiş fehm dikin. Zarokê mezin çi bi wî perê tu jî ji her derê xaniyekî distîne. Li her welatê çi xaniyekî distîne, dairekî distîne û wisa mal û mulkê xwe zêde dike, perê xwe qetlemiş dike. Lebelê zarokê ortancî çiqa pereyê hebe çi bi hevalê xwe re dixwe, heval û giriş xwe re çê dike ama pere pir xiriş dike. Pere dide wan, pere ji wan distîne bi perê hevaltê ji xwe re çê dike. Paşî tê sirê zarokê biçûk xwe re hevalkî tenî çê dike. Hevalkî dostanê çê dike. Perê xwe jî zêde xerc nake. Gorî temkînlî, gorî xwe wî perê xwe xerc dike. û wisa xwe re hevalkî tenî mêranekî hevalekî tenî çê dike ji xwe re. Ağa zaman berî ve dibore, mekî dû me perî ve dibore, ağa dîsa wan gaziyê xarine dike. Dibe kurên werin we çî kir? Diçe kurê mezin dibe were babo ez ji te re nîşandim ya bavê xwe dibe welat digerîne dibe ev welatê de çiqa cîya bin xaniyê min heye. Dibe malê min, mulkê min zefe her derî ez dikerim lazêm dî. Ya dibe kurê te min yanlış fehm kiriye. Ê ku miştere digo ne ev bû. Dibe te ço wî tişêne dibe ev mal û mulkî ji te re basê te ye ê te êdî tişkî nedime te. Sirê tê zarokê ortancî dibe ferim ev zarokê ortancî em çî kiriye. Çe balê dibe kurê te çî kir ji wî perê wila dibe bavê min wî perê te xerc kiriye bi heval û girê min wekî kûçikê wekî ax û xwelî hevalê min heye dibe. Dibe la kurê dibe sibê dûst be tê ev perê te xilas be tê dewrê te çi hevalekî çi ogirê te kesik nemîne. Tu jî boşî got. Sibê dûst be perê te xilas be te kî ji te re hevaltî bike? Dibe ê te jî hev qabû te keyfê xwe kir ê te jî xilas. Diçe ba zarokê biçûk dibe kurêm te çawa kir çî dikî çî nakî dibe wila babo perê ku tu dayê min nîve zefî bimire ye. Dibe min hinkê xerc kiriye û hevalkê em teniye ye ew jî beramberê bîst heb hevalê min e. Dibe ji borê min canê xwe bile feda dike. Dibe kurê min dibe ke gaziya hevalê xwe bike. Wila hevalê yî tê dibe ez ji bonê kurê te canê xwe didim ew ji bonê min canê xwe dide law dibe kurê min. Ew dostanî, biratî, xanî, mal tev ev e, mulk ev e. Hevalekî tê wisa baş, wisa ji bonê te canê xwe feda bike hebe ji xwe piştê te daîma rast e. Dibe ê ku malê min, mulkê min, servetê min bikeribe xweyî bike, vî gundê, vî axatiyê bikeribe avatî bike tu yî dibe. Malê xwe, mulkê xwe, servetê xwe tev ser kurê xwe yê biçûk çê dike û ev çîrok jî li vir derê xilas dibe.